ji dayîkbûn li devereka dorpêçkirî û dibin topbaranê de dest pê dike. Ji jiyaneka nexweş re lêya nebaştir ew e ku ew zarok di dema derbederbûna malbata xwe de di heman demî de dayîka xwe ji dest bide. Ji bilî birîndarbûnê ji destdana çavekî xwe di heyva yêkem ji temenê xwe de. Ev e çîroka Kerîm Ebdurrehman e, şêrmijê Sûrî yê temenduheyvî ji gota Rojhilata Şama paytexta Sûriyê. Ku piştî heyvek ji dayîkbûna xwe de, topbaraneka çekdarên rejîma Esed li ser bajarokê Hemûrî ew yek hate serê wî ku dayîka xwe û çavê xwe ji dest da. Serbarî şandina serê wî. Kerîm niha li bajarokê Bêtisewa ku malbata wî derbederî wî bajarokî bûye dimîne. Ew jî li devera Gota ku malbata Kerîm piştî ji destdana bavê wî ji zeviyên xwe yên çandinê re di hejariyekî dijwar de dijîn. Niha jî bavê wî bêkar e û xweşiya jiyana Kerîm tenê xwedîkirina wî ji aliyê dapîra wî ye û jiyana wî di nav her çar birayên wî de yên hewl didin cihê nebûna dayîka wî dagirin. Bavê Kerîm bi mixabinî li kurê xwe dinere ku wî temenê xwe bihemî bi çavekî tenê seriyekî birîndar derbas bike û ji ber rewşa aboriya nebaş ya wê deverê piştî dorpêçkirina ku rejîma Esed li ser wê deverê ferz kirî, bavê Kerîm nikarê tu karî bi dest xîne ta peywestiyên jiyana Kerîm û birayên wî bi cih bibîne. Li gor jin mama Kerîm ku ew jî di heman rojê de birîndar bû ku ew û dayîka Kerîm li nav bazarê bûn û li meydana wê bazarê topbaranek li ber wan ket û di encam de dayîka Kerîm bi giranî birîndar bû û jiyana xwe ji dest da û Kerîm jî di nav xwînê de mabû ku ser û çavê wîn birîndar bûn û di heman demî de derman û peywestî li nexweşxaneya nebû. Li gota Rojhilata ya Şama paytexta Sûriyê 400,000 sivîl di rewşeka mirovî ya nebaş de dijîn. Ew jî ji ber dorpêçkirina ku rejîma Esed li ser wê deverê ferz kiriye ji dema 5 salan ve. Ne xwarin jî û ne derman jî li wê deverê nemaye. Serbarî belavbûna nexweşiyan û topbarana berdewam ji aliyê çekdarên rejîma Esed ve.